Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamü ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ya salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xwedê Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî ya heta roja qiyametê. Gelî temaşevan a gelî xwişk û birayên hêja her wekî gond bînên avana ni'metê Rabbê alemê ne. Hûn dibînin avana mişmiş in. Ev jî tuwê reş û tuwê spî ne. Rabbê alemê a ji vê sîskê mezin hûn dibînin ev sîsik e. Ji vê sîskê darekê bi çiqil, bi qurm, bi hezar pela, bi hezar kulîlka çêdike û ev kulîlk hat bi nav taamê hal û xweş fêkî. Hûn dibînin gelî temaşevana. Hûn dibînin fotoğrafê va mişmişa li ser kaxezekê ku xuya dike em jê dibên ne ecêmayî ne tam tê de heye ne vîtamîn heye. Hûn dibînin. Di nava sîska wê de nava wê de sîska mişmişê heye. Sîska sêva nîna, ya erika nîna, ya bacan û bîbera nîna. Her tahamek tovê xwe di pey xwe re dihêlê. Ava dîsa ji vê sîskê wê darek xwe tana şîn bike. Tahma wê, vîtamîna wê, rengê wê, zewqa wê, şîraniya wê, mida vana hemû eserê Rabbê alemê ne. De bila dünya le bigihê hev, bila sîsik kê çêkin. Bila peleke darê çêkin. Ha mesela di nava vê tuwê de belkî bi seda sîsik hene. Her sîsikekê di nava xwe de darekê diveşêrê. Her darekê bi hezara pel û bi hezara hal û tû di nav de şîfrekirîne veşartîne. Rabbê alemê eqqa ni'met çêkirina ji bo me insana. Dara mişmişê mişmişa çêdike, dara xoxê xoxa çêdike, dara erikê erika çêdike. Ma ne tiştekî ecêb e ku ji wî qurmê darê dara hişk û hola di nav wê hariyê de, di nav wê axê de çi dike? Mişmişekê bi xwe ve çêdike. Ma ev ne ecêb e. Di nava wî qurmê darê de mesela em mişmiş çêdibe. Texlît texlîtê mişmişa hene. Rabbê alemê ku avana çêkirina divê ku em azameta wî, qudreta wî nas bikin û ji mezinatiya wî, ji emr û fermanê wî re em teslîm bibin. Ateîst dibêje divê avana ji ber xwe ve çêbûne. Dixwê weke heywana dikeve ser de dixwê û navê ka kê çêkiriye. Qet li wê nafikirê. Arê hûn ê dibînin gelê temaşevana. Bi hezara ni'met, texlîtê ni'meta hene, fêkî, taam. Avana ne ji ber xwe ve çêbûne. Rabbê alemê hemû ji me re xuliqandine divê ku em wana em zanibin ku eserê Rabbê alemê ne. Ev tuwa spî ye û tuwa reş. Ev boyaxa ha di nava wê hariyê re, di nava wî darî re ev boyaxa reş çilo çêbû. Ava sor. Mezina çiqa Rabbê alemê. Divê ev sênîka hene mezina ha ev sênîk ev teyfik hostakî wê fabrîqekê wê hene lo. Mezina li ser vê sênîkê hinek çîçek hene. Çîçek xuya dikin. Kulîlkin, sohrin. Kulîlkê bi virana. De bila ev kulîlk tiştekî çê bikin. Mezina bi boyaxê ya. Rabbê alemê ji va kulîlkê mişmişa mezina vê mişmişê derdixe. Ev kulîlka li ser vê dirê kulîlkeke sixte ye. Lê ev kulîlka bihîva dibê bihîv, ya mişmişa dibê mişmiş, ya xoxa dibê xox, ya sêva dibê sêv. Rabbê alemê evane hemû xuliqandina ji me insana re û em insan jî em çêkirine ji bo taat û îbadet ku em jê re teslîmiyetê ji qanûn û nîzamê wî re em bikin. De bila dinya li bigê hev sîsika tûkê bila çêkin. Ha va hûn ê dibînî sîsikeke. Em venê gelê temaşevanan. Em ê va ni'metê Xwedê Teala em ê bixwin şikrê wî bikin. Şikrê wî çi ye ku em zanibin ku wî çêkiriye û ji bo me xuliqandiye û ji bo qeweta li ser îbadet. Û ji emirkirin û fermanê wî re em teslîm bibin. Rabbê alemê ji me re çêkiriya ku em bi tefekura tê de bikin û wî bêne bîra xwe, qanûn û nîzama wî bêne bîra xwe. Gava me wilo kir hingî em heqê wî em didin. Em bi navê Allah Teala jî em bixwin, lewra wî çêkiriya, bi izn û destûra wî jî em dixwin. Em nê dibînin. Mesela her fêkiyek tovê xwe pey xwe re dihêlê. Di nava vê mişmişê de ti carî sîska hejîra yan ya erika yan ya sêva û pirteqana bîber û bacana dernakevê. Ji bo ku ev toxim ev tov winda nebe. Heta hetayê ku heger mişmişa hinek salekê mişmiş tovê erikê sîska erikê pey xwe re bihêlin jê ji xwe wilo çênabe lê ku derkevê ava Tovê mişmişa, tuxmê mişmişa wê ji dinyayê biqelê. Ê ji bo ku neqelê, Rabbê alemê kiriye ku mişmiş, sîska mişmişê çêket pey xwe re. Ji bo ku ew tuxum winda nebe. Haydê her zimanek jî Rabbê alemê di sûretê Rûm ayeta 22 de dibêje her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Ê ev ayet dibe ku winda nebin. Yekî kurmanc dibe ku bi zarokê xwe re bi kurmancî xeber bide, biştexilê wî biemînê kurmancî Veqena ew zimanê Xwedê Teala ew ayet winda nebe. Yekî Tirk bi zarokê xwe re bi Tirkî biştexilê ji bo ku ew zimanê Tirkî ew ayeteke Xwedê Teala winda nebe ser wê erdê. Yekî Ereb, yekî Îngilîz, yekî Fransiz, yekî Yunan dibe ku bi zarokê xwe re eynî bi wî zimanê xwe biştexilin ji bo ku ew ziman, ew ayeta Rebê Alemê winda nebe. Ê wextê ku kurmanc bi zimanê kurmancî bi zarokê xwe re neştexilin, bê em ê bi tirkî xeber bidin, bi erebî biştexilin, bi îngilîzî xeber bidin, ya nesla duduwa siya peywara êdî wê ev zimanê kurmancî di nava de wê tune bibe, wê winda bibe, ev ayeta Rabbê alemê ser wê erdê winda dibe, em jî pê mesûl dibin. Divê ku em nehêlin winda bibe. Her zimanek û her rengekî we ayetek ji ayetê Rabbê alemê bê çawa ev fêkî û team, roj û heyv û dar û stêrk û erd û asîman bê çawa ayetê Rabbê alemê ne, eynî wilo Her zimanekî we û rengekî we jî ayet û ji ayetê Rabbê Alemîn e. Bên di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.